جنابندان و چنا رادیو دنگه کلدن با شیر و شش تباخ 2025 چهارشم لبروکسل ساعت 15 لآمد 16 گدارین هجا منوچه هم پیشکش بکن دم آزادی ریبر آپویه انجامنامه پم آ دبپی چارەسەریە پرسکرێکا کورد کلیدا ژیانەکە ئاشتیانەیە. پارتیە هەرێمên دموکراتیک DBP di du sisiyên tebاxê de li Amedê civîna meclîsa partiyê li dar xist û encamnameya civînê ji raya giştî re eşkere kir. Di encamnameyê de hate gotin ku bi banga sed salê ya aştî û civaka demokratîk re rê û rêbazên avakirina civaka demokratîk derketin holê. Partiya me jî wê di vê pêvajoyê de bi rol û misyona xwe rabe û avakirina civaka demokratîk de pêşengîtiyê bike. Di encamê de tê gotin ku li rojhilata navîn pergala netew dewletan li ser berjewendiyên emperyal û polîtîkayên şer û pevçûnan pêvajoyeke nû dane dest pê kirin. Di vê pêvajoyê de ji bo ku gelê Kurd bigên mafên xwe û di hevsengiya li rojhilata navîn de ciyê xwe bigire tekoşînê dikin. Xeta tekoşîna hêzên Sûriya Demokratîk hese de ku li ser vî esasî dimeşe vek weriye nasnameyekeke nû ku bawerî çand û nirxên gelan diparêze. Ev karibe qeyranên ku îro ji ber desthilatariya demkî ya Şamê derdikevî derbas bike. Ev model ji bo paradigmaya Birêz Öcalana civaka demokratîk hatiye avakirin û dikare bibe modela tevahiya rojhilata navîn. Paradigmaya Birêz Öcalan tenê ji bo Kurdan nîne, ji bo tevahiya gelan û çareseriya pirsgirêkên ji sîstema netew dewletan derketine holê ye. Di encamnameya DBP de tê gotin ku banga Birêz Öcalan û bi şewitandina sembolîk ya çekan rewşa li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî derbasî qonexeke nû bûye. Ji bo çareseriyeke demokratîk û aştiyane civak xwedî îradeyeke mezin e û divê bi vê rol û misyona xwe rabe. Di vî warî de berpirsyariyeke dîrokî dikeve ser milê siyaseta Kurd. Di vê siyaseta Kurd li ser esasên paradigmaya nû xwe berêxistin bike û bi rola pêşeng rabe. Aktivîstên tejayê aştî dê bi pêşengiya jinên azad were avakirin. Öznur Evin û Şükran Şen ên ji tevgera jinên azad teja li ser rol û misyona jinan di vê pêvajoyê de akifîn. Öznur Evin xwedî derketin û piştgiriya xurt a gelê Kurd ji bo banga rêber Abdullah Öcalan bi bîr xist û got jinên Kurd xwedî roleke girîngin. Ji destpêka pêvajoyê ve Birêz Abdullah Öcalan gelek caran bang li jinan kir ku hem pêşeng û hem jî nûnerên pêvajoyê bin. Di vî warî de ji bo me girîng e ku jin di pozisyona ku piştgiriyê didin û pêşengiya aştiyê dikin de bin. Birêz Abdullah Öcalan dibêje ku her peymanek, her serkeftinek ku dibin pêşengiya jinan de tê kirin serkeftina civakê ye. Öznur Evin anî ziman ku pêdivî bi lezandina pêvajoyê heye û got pêdiviya gavên qanûnî û huquqî li gorî daxwazên hemû beşên civakê werin avêtin. Şükran Şen balkişan ser merasîma dîrokî a şewitandina çekan de peyemek girîng hatiye dayîn û got ji bo dîroka jinan pir girîng bû ku merasîm ji hêla jinan ve hat birêve birin. Divê her kes zanibe ku jiyan dê li dora jinên azad were avakirin. Şükran Şen dawiya axaftina xwe de got di sala dawî de komkujiyên li ser jinan bi her awayî zêde bûn. Em li dijî vanê rêşan hîn bêhtir xwe rêxistin dikin. Jinên Elewî em amade ne ku bibin alîgirê aştiyê. Meclîsa Jinana Komeleya Demokratîkên Elewiyan dad û Yekîtiya Jinên Demokratîk ên Elewî DAKAP li ser xebatên destûra nû û aştiyê yên li Tirkiye deklarasyonek weşandin û ragandin ku ew amade ne beşdarî vê pêvajoyê bibin. Jinên Elewî gotin di şeran de mexdûrên herî mezin jinin. Em jinên Elewî li vê welatî bi sedan salin ku şahîdiya şerran, kirkirin û polîtîkayên înkarê dikin. Êşên ku nayên ji bîrkirin di bîra me de hene. Bi taybetî li Dêrsim, Çor û Musêwasê tevî hemû xirkirinan jî em di aştiyê de esrar dikin. Jinên Elewî destîjan kirin ku şerê îro ne tenê bi çekan bi wêrankirina çandê bawerî ziman û ekolojîk tên kirin. Ji ber vê yekê em dibêjin lêgerîna heqîqata jiyanê maf û berpirsyariyeke bingehîn a mirovayê ye. Em destîşan dikin ku destûreke nû ya ku li ser bingeha aştiyê heqîqet û hemwelatîbûna wekev êdî bûye mecbûriyetek. Aştî ne tenê bêdenkirina çekan e, ev bi rûbirûbûna êrişên dîrokî civakî û bi bingeha wekeviyê jinû ve avakirina civakê pêkan e.
جنین الوی داخواز خواه که ده دستور بنگهین ده جیه بکرن جی ریس کرن و دبیشن دوی وکوی زایندی جواکی مسوگر ببه. دوی ده دستور بنگهین ده خدخه کرنا تندیال دیجی جنان جیه بگره. دوی تمثیلیت جنان ده قادن سیاسی و مکانیزماین بریارگرتن جسدی پینجی به گارانتی کرن. دوی پرگال هفسروکاتی ده دستور بنگهین ده جیه بگره. دوی پرگال هفسروکاتی ده دستور ده به ناس کرن. دوی آزادی همو باوری و اولان وره مسوگر کرن. دوی ده پرورده ده وکفی و هر کس کاره به زمان دایی که پرورده ببینه. دوی درسین اولیین مجبوری ورن را کرن. دوی مافی چانده ی رین الوی ورن مسوگر کرن. دوی آرشیوین کمکوژین وکی درسم مرش سواس و چورومه بین وکرن و دوی دولت لیبورین بخوازه و مخدور بین ناس کرن. بردانا گرتیا 68 سال یا پروتست چوکینوی ده هیه به بهانه یا ورزش نکریه هات تالوخ کرن. دلال تک دمیر هفشاردارا بازی دی بو جه ارکا خواه هات دور کرن و هات گرتن. نها لگل ترکان کاراداشلی و مکیه سونک لگرتی که ها جنانیا باکرکو یا استنبوله تگرتن. دلال تک دمیر 68 سالیه و ده هر دو چوکینوی ده پروتزنه. جبر که جزای خواه تمام کریه دویا بود ده 23 هزیران ده بهاتانا بردان. لیلجنه اداره و چافدیری بردان اوه 4 مهان تالوخ کرد. پارێزەرên دەلال تێک دەمیردیار kirin ku ew ê îtiraza biryara talokirina keyfî bikin û got berdana muwekîlê me wê de 25 cotmehê de ji nû ve were nirxandin. Türkan Karataşî deviya bû di heştê tîrmeha 2025 dara bi hatana berdan. Lê lijneyê berdana wê jî heta hefteyê cotmehê talok kir. Mekiye Sönük jî deviya bû di 11 tîrmehê de bi hatana berdan. Lê lijneyê bi heman bahaneyê berdana wê heta 24 cotmehê talok kir. Endama Komele Hukuknasên ji bo azadî OHD Çağla Leyla Kaya diyar kir ku lijneya çavdêriyê bi awayekî ne hukukî û keyfî berdana muwekîlên wan talok kirine. Ev binpêkirina mafan e û kuştina hukukê ye. Divê demildest ev kiryarên keyfî ji holê werin rakirin. Azadî radestkirina Çakas li dijî maka xanûnan e. Mehmet Çakas 45 saliye û par jaliyê dadgeha herêmî ya Selê ve bi endametiya PKK hatibû mehkûm kirin û hê jî li girtîgeha Ûelzenê tê girtin. Hate gotin ku rayedarên Elman doh ji Mehmet Çakas re gotine wê di 28 tebaxê de ji Tirkiye re were dersînor kirin. Fona alîkariya hukukî azadî bi daxuyaniyekê de zîşan kir ku dersînorkirina Mehmet Çakas derkanûnî ye. Fona alîkariya hukukî azadî got ku biryara dadgehê ya dersînorkirina Çakas hem li dijî peymana mafê mirovan e hem metirsinî ye. Eger Çakas radestê Tirkiye bikirin ew ê bi metirsiniyên eşkence û cezayê muhabeta girankirî re rûbirû bimîne. Mehmet Çakas di sala 2023 de ji İtalya ji bo Almanya hate radestkirin. Ji bo vê jî bêyî destûra İtalyayê nabe ku Çakas ji welatekî din re were radestkirin. Fona alîkariya hukukî azadî bang li cevakê kir li dijî vê bi hukukiyê bêdeng nemînin û zextê de silatariya eyaleta Saksonya jêrîn bike ku dubare têkildarî biryarê bifikire û mudaxale bike. Li Raperîn cenazeyê jinekê hat dîtin. Rêveberiya parastina şaristanî ya îdareya Raperîn bi daxuyaniyekê ragand ku doh jinek bi navê Dalya li bajarokê Bingrit ya Raperîn di avê de xenixê bû. Rêveberiyê da zanîn ku ciyê bûyerê tîmên wan gihîştinê û danê siharê cenazeyê Dalya hatiye dîtin. Hate gotin ku Dalya dayîka zarokekê ye. Li İranê kesekî din jî bi tewanbariya ajanê Mossadê hat darvekirin. İranê kesekî bi navê Rozbeh Wadî bi tewanbariya ji bo îstixbarata İsraîl Mossadê sîxuriyê kiriye girt. Dadgeha İranê Wadî bi cezayê darvekirinê ceza kir û ev ceza jî ji aliyê dadgeha bilind ve hat erêkirin. Li ser malpêra înternetê ya Mîzan online ya girêdayî dadweriya İranê bi peyamekê ragand ku Rozbeh Wadî piştî qedandina pêvajoya darazandinê û erêkirina dadgeha bilind hat darvekirin. Rêxistina mafê mirovan yên navneteweyî jî ragandin ku
دمه هزیران ده سه کردین که به بهانه آلیکاری سویکاستا زانیار نوکلری محسن فهریزاده کرنه هاتنه دارده کرن. در راپور ریخستنا مافی مروفانا ایران ده جیته گوتن که ده 6 مهین دسپیکا سال 2025 ده لی ایرانی هری کم 612 کس هاتنه دار کرن. پارێزvanên mafên mirovan jî gotin piraniya van dardekirinan bi awayî kilîdî jî pîvanên darizandina adilane li pişt deriyên girtî û bêyî dayîna mafê parastinê hatine kirin. Salvegera heşteyemîn a Hiroşîma, gefa nuklerî dîsa bilind e. Di şeşê tebeq 1945 de li bajarê Hiroşîmayê Japonyayê bombeya atomî ji aliyê Amerîkayê ve hat biavêtin û nêzî 110,000 kes di cih de hatin xetilkirin û bi 100,000 kes di salên paşerojê de ji ber nexweşiyên bi radyasyonê ve girêdayî jiyana xwe ji destan. Di merasîma bîranînê ya Hiroşîmayê de Serokwezîrê Japonya Shigeru Ishiba axifî û got di civaka navneteweyî de li ser çekberdana nuklerî kûr bibe û hewîrdora ewlehiyê roj bi roj girantir dibe. Rêxistina sivîla Japonî Nihon Hidanko ya ku ji bo rakirina çekên nuklerî tekoşînê dike jî daxuyanî da û got em bi gefa nuklerî re rûbirûne. Erkamaya herî mezin ew e ku em helwesta dewletên nuklerîyên ku pişta xwe li me dizifirin bigwerînin. Hêjayî bibirxistinê ye ku îro li ciyanê di destê neh welatan de zêdetirî 12,000 serikên şerrên nuklerî hene. Zêdetirî ji sedî notî van çekan di destê Amerîka û Rûsyayê de ne. Çîn jî her sal bi qasî 100 serekên nû lê zêde dike û bi lez stokan zêde dike. Welatên wekî Hindistan, Kraliyeta Yekbûyî û İsraîl jî di heman rêyê de dimeşin. Li Fransayê mezintirîn şewata îsal, kesek mir û neh kes jî birîndar bûn. Li Fransayê şewata li darastanan roja sêşemê berê êvarî derket û li gel gelek hadên mezin 25 xanî şewitîn yan jî zirar dîtine. Di encama şewatê de nêzîkî 30 wesayîtî şewitîn û 2500 xanî bi elektrîk mane. Otobana A9 ya di navbera Fransa û Spanyayê de û gelek riyên din yê neherêmê jî çûyîn hatinê re hatin girtin. Li bajaroka La Palma jî du kampên penaberan jî hatin veguhestin. Medya Fransayê re gand ku 1500 agirkuj û balafirên vemirandina şewatê ji bo vemirandina şewatê kar dikin. Meteo Fransa jî destîşan kir ku ji ber germahiyên zêde hişyariya metirsiya derketina şewatan ra gihand û got şewat û mercên hewayê yên nebaş hêjî dewam dikin. Divê hem welatî bi baldarî tev bigerin. Medya Fransayê da zanîn ku di meha tîrmehê de li seranserê Fransayê zêdetirî 15,000 hektar erd şewitiye û nêzîkî 9,000 şewat derketine. Piraniya wan şewatan li perevên behra spî derketine. Gudarên hêja me nûçe pêşkêşkirin dem baş.